Ez Izedîn Şêxmûs Terzîvan ji bajarê Dirbêsiyê. Karê me yanî dirûtina cilê cil û bergê kurdî ye ê ê daweta ye wek sporat em didirûn manta wan em didirûn yanî cilê ê ê şit û jî ê qalind jî bes bêtir ana tê Newrozê de bêtir cil û bergê kurdî em didirûn ê cilkê kurdî. Ew bêtir anayî. Wela gorî yanî gorî ev as zihabûn û ev şerê wek dibe ser herêma me û û li gorî te rojî jî bes îxbal li ser Newrozê daîmen mistemir heye yanî wek dibe cejneke netewî ye ev cejn hertimî bandora wê heye hertimî tesîra wê heye milet çêdikin yanî çeka baş çêdikin cilê xwe. Cudahî teqrîben yanî ew bandorayê pir tune yê lê nirxê dolar pir piçkî tey daketî gorî lêreya Sûrî piçkî kêmtir e yanî dikare bêje wek salê çûnî piçkî jê kêmtir e. Ez kirrîn wek sîra qumaş ez na yanî ne ne natabêm ne gelkî karê min e bes bêtir iqbal dirûtin heye yanî ez gorî dibînim Dirûtin baş yanî ne xerab e dirûtin û zû di dest pê kir yanî belkî zêdeyî meh û nîvkê du mehayî dest pê kirî karê ê Newrozê dest pê kirî iqbala kurdî baş yanî li ser. Hazirtiya xwe gelkî dikin û her timî jî yanî dizanin miletê me wek dibê xerabî jî bi ser ditê û xweşî jî bi ser ditê lê cejna Newrozê her timî ew karek yanî cem bûyî kultorekî me bûyî yanî Yanî ji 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 şexsiyeta kurdî yanî ji hundirê zatê me ye. Ez dibêjim Newroz tiştekî berdewam e. Yanî wek dibê zuhayî be, şer be, remezan be lê Newroz karekî netewî ye, girêdayî ye bi hundirê zatê kurdî, şexsiyeta kurdî. Wek çawa bi hezarê sala dest pê kiriye û mayê wê berdewam jî yanî. Ev Newroz yanî bizanin vay belkî kedî 2600 û tiştekî ye dibên qey çêbûyî. Ev yanî ka berdewam e û miletê Kurd her timî ser doza xwe ne, her timî jî xwe nû dikin di riya Newrozê de. Wek rengê buharê çawa nû dibe, Newroz jî her timî cem e nû yî. Yanî tu carî em nabên ev cejn kevn dibe yan tê guhertin ji ber bi hundirê miletê Kurd ve girêdayî ye. Û heta bi miletê derdorê jî ew jî pê bandor bûne gelkî. Ez pîrozbahiya miletê Kurd tevahî dikim û ez pîrozbahiya hemî netewên derdorê jî dikim û ez dibêm salek kêf û xweşî be û tê de miletê me bi aramî jiyan bikin û û bi taybetî li Rojava serkeftin ji miletê me re înşallah. Cejna me ye 21.